Ji rojeke xweş merheba ji we re. Rojek ji rojê zivistanê ye û taveke xweş heye. Ez jî derketim rê bi motorê xwe û ez ê niha ber bi cînî dîrokî ve biçim. Belê ev rê rêya di navbera Amed û Mêrdînê de ye. Ez ji Xana Axpar yanî ji Çinarê derketim û niha ber bi Mêrdînê ve diçim. Ev gundê li pêşberî min xuya dike Xanik e. Xanik nêzî Keleha Zerzewanê ye belkî hûn ji dûr ve dibînin Keleha Zerzewanê. Belê ev der gundê Xanik e. Ez ê niha di vir de têkevime milê rastê. Rêyeke wisa xwelî ye. Ber bi Çemê Reş ve tabelayek li wir hebû, Çemê Reş dinivîsî. Ez ê ber bi Çemê Reş ve biçim û hin şikeftên raserî Çemê Reş in nîşanî we bidim. Divê mirov bi gîdon, bi dîreksiyonê motorê hişk zeft bike di van cihê wisa de. Ji bo ji dest nereve. Çend roberê baranek bariya û ew baran ji bo van zeviyên çandî bi kêr hat. Ji ber vê baranê jî tevî ev rê hincî herî ne. Bilê ev herî saf tehlûke yanî motor erê motorê adventure e. Yanî jar dibêjin motorê macerayê lê wala ev di van riyê wisa de divê motorên cross bin. Yanî motor binê hûn ferq dikin ne wisa. Yanî bi rast û çepê ve dişemite ji ber ku ev der herîne. Binê qeşa girtiye. Ez ê hewsa di kêlekê de biçim. Kêlek û kêlek. Belê. Min li milê minî rastê jî tev şikeftin û li milê minî çepê jî tev şikeftin. Eger ez karibim biçim heyanî devê şikeftê bi motorê. Belê şikeft hûn dibînin. Ez hatime heyanî Qadir ez ê hinekî din biçim û niha ez bi motor di cihê ku welatiyên bi sedan bi hezaran salan berê tê de meşiyane ez bi motorê xwe ketmê û hatim heya vê derê. Belê stir çavê min hatin. Hatim hatim. Belê em hatin ew ciyê got min behsa wê dikir sa şikefteke mezin e jêr dibêjin şikefta Silêman Axa. Em hevçekî li van şikeftan bigerin û hinekî behsa vê derê bikin, dîroka vê derê. De kerem kin em bi hev re bimeşin bê şikefteke çawa ye. Belê ev der dîwar vê paşiyê lêkirine gundiya lêkirine ev dîwar weke goma pas goma heywanan bi kar tînin û diyar e ku ev şikeft aslında şikefteke girtî bûye mîna van şikeftên derê han. Lê di nava demê de hilweşiyaye û bi baranê re bi bayê re mehiyaye. Bi vî awayî ew ciyê wekî kulîna ne li derve mane. Li vir jî dîwarek di ber vê şikeftê de çêkirine ji bona ku şivan di vir de bêhna xwe berdin û di vir de bimînin. Hûn dibînin normal ew şikeftên din jî bi heman awayî bûn. Ev der weke cihê razanê, weke cihê kulînê tabî li virê hûn dibînin beton rijandine serê ya jî li wir bi heman awayî. Deriyek şîn danîne ber û bi tuğlaya wek Warek çêkirine. Lê beriya ku hilweşe û bimehe ev şikeft ji xwe girtî bûn. Tenê deriyê wan î ketinê hebû. Li jêr mînakê wan şikefta hene. Ez ê wan nîşanî we bidim. Lê hûn dibînin ev qata jêr a şikefta ye. Yanî di vir de gelek şikeft hene lê wek min got di nava demê de mehiyane. Li vir dîsa hin çal hene. Hin ji van kesên ku li zêr û zîva digerin kolane. Hûn dibînin li vir jî dîsa bi heman awayî şikeft heye. Îca di vir de piştî mirov dikeve vir şikefteke ji vanê din piçekî mezintir heye. Hûn dibînin yanî mezin e. Yek, du, do, si, sê, çar, pênc kulînên wê hene. Yanî weke kulînan e, ne kulînin ama wek cihê razanê. Di vir de Deriyek ber bi jor ve diçe. Yanî çunkî ev teht tehteke yek parçe ye û di nava vê tehtê de gelek şikeft hatine çêkirin û weke mekanekî jiyanê weke mekanekî jiyanê ye. Niha ez di vir re derkevim. Ne rêyeke dirêj e. Çar pênc pênc pêpe dikin û di vir de bi vî awayî Em tên qata duyemîn. Qata duyemîn de wisa odeyeke mezin heye û di wir de deriyekî ketinê yan ji weke şibakeyekê heye. Bi heman awayî ev der jî Mîna şibakeyeke mezin li Çemê Reş û li vê newala pêşiya xwe dinêre. Ev zinar Teht tehteke yek parçe ye û diyare kevirê wê jî nerm in hinekî li gorî tehtên din e. Ji ber wê yekê di vir de jiyanek hatiye afirandin. Tê gotin ku 2000 sal zêdetir temenê van heye. Lê ji hêla arkeolojîk ve li serê tu lêkolîn nehatine kirin heya îro. Bo vê jî Bi navê Silêman Axa dibêjin kesek li vir jiyaye di serdemên berê de û ji ber wê li deridorê navê van şikefta weke şikeftên Silêman Axa têne nasîn. Belê dîroka Xana Axpar bi dîroka Amedê re hema hema weke hev e. Yanî bi qey Amedê Xana Axpar jî navçeyeke kevn e. Û tê gotin ku li derdora Xana Axpar gelek gundên ku hê jî bi navê wan şaristaniya têne zanîn hene. Mîna Hûrî û Hûrik û Besta Hûriyan di mînakên vê herêmê ne ku destnîşan dike ev herêm beriya mîladê Yanî beriya zayîna Îsa di navbera 1500 û 3000an de ji serdema Hûriyan re mazûvanî kiriye. Ji bermahiyên li vê herêmê Derdikeve holê ku piştî Hûriyan Mîtanî hatine vê herêmê. Ew li vê dirê serdest bûne û piştre jî beriya zayînê di sala 1250 de jî ketiye bin hukmê Asûriyan. Lê piştre Med, Pers, Makedon, Selevkos û Part jî li vê derê hukmdarî kirine û beriya mîladê dîsa beriya zayînê di sedsala sêyemîn de jî ketiye bin hukmê Romayê. Qenderê 600-700 salî di bin hukmdariya Romayê de maye ev herêma Xana Axpar û ev cihê ku em lê jî bi heman awayî û piştî ku îslamiyet berbelav dibe di dema xelîfe Hezretî Ömer de jî êdî dikeve bin hukmdariya îslamiyetê. Îcar ev şikeftên niha em lê digerin ji ber ku lêkolîn li ser nehatiye kirin em nizanin bê şikeft demê mane. Lê em vê yekê dizanin li derdora çemê Dîcleyê Dîsa li navçeya Erxeniyê di şikeftên Hîlarê de û dîsa li derdora gundê Şaweliyan ku ber bi Gêlê ve ye gelek şikeftên ku berê me dîtibûn bi heman formê hatine çêkirin û sehv dişibine hev. Ev yek jî destnîşan dike ku beriya mîladê Heyanî îro van şikeftan xwe parastiye û mazûvanî ji gelek şaristaniyan re kirine. Belê. Qewet beşdara. Ez motor rakim û keret wê kar be derbas be. Motor rake here. E tamam. Kabise. A awsa wê derbas bibe ez bawerim. Tu ji xanikê yî? Ser çavar. Te hejik dane heva ji xwar. Ez apê xwe wan bûn apê man wî de wî de. Belê ez ê berdewam bikim. Niha li vê jêrê jî hin şikeftên din hene. Ez dixwazim nava wan jî nîşanî we bidim. Belê li vir jî şikeftek heye û li jora vê şikeftê tiştekî balkêş heye ka bise ez ez şanî we bidim. Nihêrin. Du îşaret li vir hene îca Xwedê dizane bê îşaretên çi ne. Şikefteke wisa biçûçik e. Li biniya şikefta Silêman Axa got dibêjin. Ji van şikefta teva re şikeftên Silêman Axa dibêjin. Motora min jî tev nava heriyê de maye. Aa sîbarî. Sîbariyeke delal hûn dibînin. We dît sîbarî. Ha. Ha. Bise bise zirar nadime te. Çi tiştekî delal bû. We hê jî diçe. Ji dengê motora min tirsiya mixabin. Rê qediya ez ketim nava zeviyê lê ez ê ew sal virê. dixwazim hinekî dengê xwezayê guhdar bikim. Ji çay çêkirin û xwarin çêkirinê wê ditir hinekî bêhna xwe berdim û dema ez bêhna xwe berdim dixwazim hinekî vê derdorê jî nîşanî we bidim bi hin detayan. Hûn ji xwe re li van dîmenên xweş temaşe bikin. Ez jî çaya xwe vexwim û hinekî bêhna xwe berdim li vî dengê sirûştê, dengê bihuştê guhdar bikim û seh bikim û piştre jî em ê rêwîtiya xwe berdewam bikin. Belê wela destê min ji vir nabe bi rastî. Yanî cihekî pir xweş e. Lê ji ber ku ez di navbera du çiyayan de me ev cihê ku ez lê me aliya lê me siye çikekî sar e. Yanî lê li gel wê jî xwezayeke saf xweş. Kêleka min av heye. Li vir dara perê xwe weşandine rût û tazî mane. Belê niha êdî ez ê vegerim ber bi malê ve û li ser riya xwe hin ciyê din xweş hebin ez ê wan jî bikêşînim û bi we re parve bikim. Em dewam bikin rêwîtiya xwe. Ez binêrim li vî alî rê heye an tune ye. Gerçi min ji wî zarokî pirsî ew wî got rê tune ye ma rast e wek şive rêyeke heye li vir de. Em dewam bikin di vê şive rêyê de. Belê rêyên ne rê ne ez dikevim ama rast e rê tune li vî alî. Sîboriyeke din. Sîborî, sîborî tu çi delalî. Kete wê kunehan. Belê. Ev tehta ku şikeftên Silêman Axa tê de hatine kolandin ev der bû. Aliyê wê din e. Ev der pişta tehtê ye. Li vî alî jî hin ceribîn hene yanî lê ev alî ji ber ku ne miqabilî avê ye îhtimalek mezin tercîh nekirine. Rêkên bizinan e ev. Va dibir baz jî heye diçêre. Ez ê motorê xwe li vir bisekinînim û hinekî din li van dera bigerim. Li vir jî tehtekê yek parçe heye ya ser şayîk e. Binê wek hewdik li vir çêkirine. Li vir hewdikek heye û li vir jî hewdikekî piçûçik heye. Lê li vir hewdikekî mezin e yanî îhtimala ku ev der Ji bona mehserê hatibe bikaranîn yanî ji bona ku tirî di vir de biesirînin û ava wê derînin hatibe bikaranîn. Yani çünkü tê bîra min li gundê me jî di tehtê de ciyê mehserê dihatin çêkirin bi heman awayî bûn. Di cîkî de diesirandin yanî li pêl tirî dikirin ava wê derdixistin û piştre dihat di cîkî wisa de kom dibû. û ji wir jî dadigirtine matereyan û dibirin dikelandin. Kam binêrin li jêra vê tiştek heye an tune ye. Li vir jî şikeft hene hûn dibînin. Bi heman awayî ew di nava wan şikeftan de kazimler mes biçim hemberî ez bikarim biçim hemberî ez nîşanê bidim lê weke ku mirov tunelê çêkirine û di wan re karbûne derbas bibin. Heger ez jî ez bikaribim ez ê nîşanî we jî bidim. Ez ê di ser va kevira de xwe bibezim û biçim alê din a. Min got qey kevir e. Kevz dişibiya kevir min têlkirine bin gê min kev şil dibû. Ez ê niha li vir Hilkişime jorê û eger bikaribim têkevime nava vê şikeftê ez ê nîşanî we bidim. Ji derve ve dişibe şikefta lê dema meriv dikeve hundir ez ê niha nîşanî we bidim. Binêrin diyar e qenala avê ye yanî ji bûna avê di vê tehtê de bi vî awayî cî çêkirine ez niha dimeşim. Binêrin. Nin. Hêjî. Ez ê bimeşim heyanî bê çi heta kir qenaleke kûr ji bûna avê çêkirine. Binêrin. Di vir de ez pişta wê tehtê de naçim lê ez ya di vir de berdewam bikim. Di vir de çiyaye teht. Herin û berdewam dike. Geçim. Hêjî devam dikim. Di vê qenala avê de pêşnîşan bidim. Serê xwe tehtê da. Dibînin ne? Berdewam dike. Teht kolan e. Nava tehtê de qenala avê vekirine û bi vî avayî birine û heyvirine. Biniya gundê Xanikê di nava Enqerê Xana Axpar de li derdor şikefta Silêman Axa me û îhtimalek mezin ev qenalê navê heya îro tu lêkolîn li ser wan jî nehatiye çêkirin. Bi heman awayî min li Heskîfê berî Heskîf di binavê de bimîne min dîtibû di tehtê de lê ew ne ew qas fira bû di kêleka tehtê de ew çêkiribûn û av kêşabûne ciyê. Wargehên xwe lê di vir de di cîna de di nava tehtê de çêkirine û îhtimalek mezin ev ciyê dijî di nava tehtê de ne bi demê re ji ber teht mehiyaye hatiye xwarê wisa vebûye hincî. Ez ê berdewam bikim teht nizme be ji xwe ne ji bo mirova çêkirine ji bo avê çêkirine bo vê yekê jî Nizmîna wê normal e. Belê. Ez hatim. Di vir de dewam dike. Lê ez ê di vir de dakevime jêrê û di kêlekê re berdewam bikim karê heyanî kur dewam dike. Dîsa diçe ji derê ha ve ji dîsa teht qelaştine. Heta nî binê şikefta mezin diçe. Xweydan da ez ê ceve gerim. Qenala avê hûn dibînin bê çawa di tehtê de vekirine. Belê. Ez drona xwe difirînim niha hinekî. Merheba qewet be ji we re. Merheba ser çava. Çawa ne baş in? Sax bi rehma Xwedê li dê bavê te bi Xwedî manê bi te dê te. Li ê te jî wela saxiya can û rihê te ma tu baş bî. Sax be Xwedî manê bi te dê. Çika te ye? Xwedê hema wisa piçekî dinya xweş bû min got ez hinekî kêşanê bikim. Xwe tu çû wan jora? Erê. Tu kari biçi ji wê dere biçi heta Mêrdînê jî ha. Heb aşiqî tune bi mitribî. Belê. Ê me jî wisa mesela çav li hevdû dikevin dinerin o temam pere ji biya tê ew tişkî dinê nafikirin. Na ez nakişînim tu sax bî. Tişkî dinê nafikirin û giş kolanê dikin. Kolanê dikin û avan ve derdixin. Erê. Destê kêfa devletê jî tê. Wisa ye Çiqa wala. bira nexweş be. Çiqa ev der xera bibe, çiqa însanê virka koçber bibin ji ber tinetiyê ew qas xweşiya wan diçe. Guna me tava virar derbas bû Xwedê wekîl me re qêmîş nedikir lê binerge. Ez tê karî bû virar derbasê avê vana. Bevan e. Erê. Rojnamevan. Ê kîja yê Mezopotamyayê yê. Saet xweş. Soyî ser çavê min ser Sax bî ser û çavê te nêşin. Ne tu bi te fotrafê dayika min careke kişand. Tu ana wer mêvanê me bî. Ne tu sax bî spas dikim. Tu ji derkê ji tu neketibû girtîgehê. Belê belê. Careke carê carê tişt têne serê me wisa. Sax bî. Îca niha ev şikeft dibêjin ya şikefta Silêman Axa. Ev Silêman Axa kengî jiyaye? Alveşê jê dibin Çemê Keçikê. Çemê Keçikê. Ev ra jî mala qîza wê ye. Erê. Qîza Silêman Axa. E qîza wê ye. Erê. Îja jê hinkî wê de jê dibin Xirbê Silîba. Ew jî gundê rojberî wî wan e. Erê. Ew jî hema va ji vir de çend gav wê de ye. Erê erê. Ew jî hemiya me erdê me ye. Belê. Yanî weke avayakê heye Erê. lê belê serê giş hatê girtin. Yanî ê dewr û zemana ka berê mîlatê. Erê erê. Lê ev rastî ye. Hı. Îja qîzik wî qîzik tiştê behs dikin ka çîrok rastî ez wê nizanim qîzik wî hebû qîzik gelek xweşik bû gelek xweşik jî bû îja ji ber wê digo ji bona kes xwe negînê ji wê tenê vê dera wek em ji te re bên îro em bên cîkîkî miferreh û malik were tu bibê bi bi wek bi tu bi qoruma çêkir tişkî were jêr xwe çêkiribû îja li gor her roj bona karîbana wê bibîne. Ji wê şikeftê Silêman Axa li vir li keça xwe dinêrt. Çimê keçikê jêr dibin. Çimê keçikê. Çim yanî çav, weke çavê keçikê. Çaviya keçikê. Wek çaviya keçikê maliya wê yanî cewê evra. Kûr e pekî ew der? Xwedê ana tema Mezin e. Ha hatiye girtin. Berê tişkî tiştê digotin a ji vê dera wan cîgek rê diçê. Erê. Ha îja ku ye ez nizanim. Belê belê. Rê diçê lê awa jî rê diçê. Erê. A ji vê derê jî rê diçê lê bi ha tiştê dibên di bin vê dera jî rêya wê heye ez nizanim. Tamam. Ez nizanim. Fam kir. Û awan ji girtê Silêman Axa ji bina we du heb çav hene. Erê. Rê di wir jî heye ana hinkî hatiye girtine dibên. Ji wê derê jî diçû ser wir. Diçe jorê mesela wêna jorê riya wê nexuyaye tune vêga. Çav bim wek bim ji bona xwe mesela cîkî we avaya çêkirî bi tena xwe ji xwe re. Erê. Kêfa xwe nêrtiye yanî. Ala ciyê Silêman Axa xweş bûye erê erê. Lê navê wê yanî hîna kalê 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 me jî wer digot. Erê Silêman Axa digot. Vira berê jî cê Îzîdî ya, Îzîdî lê bûn. Ina ev ava jêrê wê mezel hene. Erê. Ew şikeftik te çû lê nerî biçûk heye. Erê yeke biçûçik bû. A jê wê di mezelê wan lê ne. Di wê newala ku bi jor ve diçe. Ez ketime wê newalê jî vêga. Berî tu newalê giş nana newal bi xwe jî berî av tê ribir bişo ewan dere ji tev mezel bûn tev. Mezel bûn avayî bûn. Erê erê. Ev qenala avê heta kur diçe? Plana tu motorê çû walî tu lê hinek teht hebû. Erê tehta Erê tehta sor. Gola heye jê dibên gola însanê avî. Gola însanê avî. Erê. Berê hinkî kûr bû, binê wê xuya ye ama pir kûr bû. Ji ber Erê. û dora wê jî kevz bû, ji ber we re jêr digotin. Îja heywanê xweş dihatin dorê de civiyan, qezekin, qaz, Belê belê. kewin. Di da wê golê re wê cihê tê heta avêrê, heta ser vêrê. Vay teht a bina va vê tehta heye. Ez bira jêr dibin qulik ziyaretê bira. Wê ciha jî giş bi piya kolan e. Erê. Îja ji dawiya wê jî aş heye. Aşik berê aşê dengê hebû. Ê bi dest hatinê av dihat ser û genim dayê hêran û arvan ar çêdikir. Erê. A wê re jî aş e. Aşek. Aşik jî li wî jêra heye. Jêr tên aşê Ebûzê. Eyn li ser vê avê. Na, na ser îja erê li ser vê avê. Erê erê. Çem. Îja mesela vê ciha tê li vir de xilas dibe. Belê. Îja jê wê de ji golik dinê cih dîsa dire ser. Belê belê. Çem diçe ser. Berê dîrokê jî jiyana me Kurdan li vir Belê hebûye. belê belê. Yani de jêr divê medeniyet cêkê Erê. rojekî medeniyetê ava bûyî îlk yekemîn li vir bûye. Belê belê. Hûrî û Mîtanî tev dibêjin li virê Merwaniye jiyane. jî li vir jiyan Erê. kiriye. Ew tabî piştî wan in. Ew piştî wan. Ha. Ev hûrik û hûrî û besta hûriyan li kîjan milî dikeve? Besta hûriya besta hûriya Eve besta aviya ye besta hûriya aladin pişt vir ez baş nizanim Erê, ez karim ji te re hîn bibim. Erê erê. Ez karim ji te re hîn bibim. Besta aviyan ev der e. He. Besta hûriyan jî pişt wê derê, hûrî û hûrik jî Hûrî û naxwe li hûrik wê. jî heye. Îja Li wê besta komira li cem besta komira besta komira ji tirê te got ez gol teq Belê, hebû. belê. Tu jê wê de diçi weke ji ter çavêm du kîlometre sê kîlometre du kîlometre kîlometre diçi jê din besta komira ez din besta hûrî û çik jî biçûk jî li wir e. Hûrî û hûrik. Hûrî û hûrik. De baş heyra min wej karê xwe jî kir lê sohbeteke xweş bû. Mala we ava ez jî kêfxweş bûm. Xwe baş binêrin.